Birêz Ronî Elî nivîskar û şirovekarê siyasî gel me de. Kak Ronî hîn gelek bi xêr hatin mamoste. Spas. Dem Ya şemiyê gilingtir ya vê carê ya yanê zêde tête behs kirin. Amerîkayê çi awayekî behsa hebûn yan jî dijayetîkirina xwe li beramberî Îranê diyar nekiriye di nava Sûriyê de. Ev tê wateya çi? Yanê têgihiştineke baştir di nêvbeyna wan de hebe ji ber Rûsyê dî her tişt dê bê çareserkirin yan jî çareser bi zehmettir e? Dubare dem baş û her wiha silav ji temaşevanên we re. Bi hêvî me her kes di xêr û xweşiyê de be. Bi rastî hebûna Amerîka di herêmê de ne girêdayî projeya wê di hundir Sûriyê bi tenê de yanî. Hebûna Amerîka di herêma Rojhilatê Navîn bi tevahî de girêdayî stratejîya Amerîka stratejiyeke dûr û dirêj. Hêcar car caran kêm zêde, zêde pê de diçe, kêm diçe, dimîne, derdiçe. Eva li gor pîlanên Amerîkayê rojane ne nakeve warê stratejiyê Amerîkî. Ji ber çi? Ji ber demê me dîtin her serokekî Amerîka tê tîmê wî ê li dora wî ragihandin ev dê û dibêje ev şirove dikin ev stratejiyê Amerîka di vê serdemê de ye. Lê me dî Amerîka berî vê li Rojavayê Kurdistanê di serdemê Donald Trump da gotin em vedikişin û hinek cî jî bi cî hiştin û dawiyê gotin wela ême em dixwazin parêzvaniya hin bîrên petrolê bikin yanî hebûna Emrîkî Emrîkanan di hindir herêmê de ne girêdayî hêza wê leşgerî ye ew hêza leşgerî weke hêzeke sembolîk ji ber ji Emrîkanan ve tên naskirin lê dijayetiye Emrîka bi Îranê re ez dibêjim ev jî tê Li gor ew demên ku projeyên di nav di Rojhilata Navîn de germ dibin an sar dibin, Emrîka jî her wiha dengê xwe li hember Îranê ya germ dike ya jî hinekî dadixe. Dawiya dawiyê projeya di di Rojhilata Navîn de ne girêdayî tenê Îran û Tirkî û Îsraîl û û dewletên kendavên erebî ne, dewletên zilhêz jî tê de beşdar in. Eger ew dewletên zilhêz erêkirinekê li ser nexşeya Rojhilata Navîn nekin, di baweriya me de ev dewletên herêmî nekarin xêzekê ji xêzan jî biguherin. Lê tiştê ku merî cihê mixabîniyê ye yanî anha di demên îro de 10 sal û heta rojên îro Amerîkanan jî di Sûriyê de ne, Her wiha di Rojava de jî Rûsan jî tê de ne. Lê ev dewletên ku tê de û dibêjin em wek dewletên gerentor in ji mafên mirovan re, ji hebûna xelkê re, ji me nedît ku ti carî ev dewletana xizmeta xelkê Mebesta min jî mamosta li vêrê ev e. Şoreş, şoreşeke siruştî xwerisk bû welatiya kir. Bes şerê 10 salî yê berdewamê di nava Sûriyê de şerekî dirustkirî ye. Welatê zilhêz tê de berdewam in. Mebesta min jî ew e. Baş e eger welatê zilhêz pirsgirêkên navbeyna xwe de çareser bikin. Çareseriya siyasî ya li Sûriyê nizîk e yan jî ne? Dîf eva nûke ev dijatîkirin ku kêm bûye. Di baweriyê min de berjewendiyên dewletên zilhêz çareser nabin. Ji ber çi? Ji ber ev dewletane rojane di pêvajoyên pêşketinê de ne. Ji ber wê jî ev berjewendiyane çareser nabin. Car carê tişt ne derdikevin. Lê heta ku ew jî bigihêne hin xalan dimîne ev herêma me weke bingehekê ji Kirîn û bazara wa berjewendiyan rê. Min xwest ez bes temam kim yanî demê ku Emrîkanan yan jî Rûsyan di hindir Rojavayê Kurdistanê her wa di hindir Sûriyê de bû me dî Tirkiyê hinek herêmên Kurdî ji başûrê Sûriyê dagir kirin. Yanî ewa tê çi wateyê ku dewleteke gerîntorê mafê mirovan bê dewleteke dijî beşekî ji wî xakî dagîr bike û xelkê wê perîşan bike û ew xelka jî heta rojên îro di bin metirsiyê de jiyana xwe dike. Yanî çawa tu dewleteke garantorî di vê herêmê de û xelkek hêviya xwe ji te heye ku dikanibê rewşeke aram li vê herêmê dirust bike ew xelka heta rojên îro di bin metirsiyekê de. Mamosta ez vê behs kim. Ev erebî jî weke li Sûrî jî dema tê gotin. Hudû ma qeblel asife, yanê bêdengiya beriya babelîsk yan jî karesatê. Tiştekî wisa tê çaverêkirin, yanê operasyoneke ji nîşkeya Tirkiyê ve dîsa şerekê dî di nava Sûriyê de çunkî ev bêdengiye ya ya asayî nîne. Ana ême hemûyan xwendin in. Em ne jêderê biryarên Emrîkanan û an Rûsan in. Li gor xwendina min, li gor xwendina min Heta rojên îro û heta demeke nêzîk jî ti çareserî ji pirsa Sûrî re tune. Ji ber çi? Ji ber hemî dewletên zilhêz ê ku destên xwe di vê herêmê de hene heta niha nexşeya paşeroja vê herêmê bi şêweyekî zelal nekirine. Ana em bêjin li ser tiştekî. Nêzîk ê ku tê guftukirin ji bilî Soçî û ji bilî Cinêv û ji bilî ew pîlanên ku li xelkê Sûriyê dihatine kirin îro û bû demeke dirêj jî doza destûra Sûriyê tê kirin. Gelo eger dewlet ne gerîntor hebin wê çawa heta rojên îro ew destêra Sûriyê nayê aşkerekirin yanî wê çawa ew destûrek ji xelkê Sûriyê re nayê nivîsandin. Ji bilî em bêjin destûr ji mafê xelkê Sûriyê an ji an dewletên zilhêz gerek e ew ê destûrê binivîsin eva Mijareke din e. Lê ez di wê baweriyê de me, ez dibêjim ev tiştên kiryarên ku têne kirin ên yanî ew ragihandinên ku ji aliyê dewletê zilhê de jî têne kirin heta rojên îro çavnixumandineke ji xelkê Sûrî re ji bo ew pîlanan bi serî werin. Bi hêvîbûneke zêde ez li dev te dibînim. Tu hest pê dikî hebûna Beşar Esedê ya berdewam be? Yanî weke take rêya çareseriyê ji bo wê raşoyê welatî. Di xwendinên siyasî de hêviyan merî datîne aliyekî. Ji ber ku tu hêviyan bi xelkê xwe dî tu xelkê xwe dajoyî metirsiyeke meztir yanî. Li gor xwendina min, li gor ez tê digim heta rojên îro hemû projeyên navdewletî dikevine xizmeta hebûna Rejîma Sûriyê bi deselatiya Beşar Esed û eger em bişopînin jî em ê binêrin îro dewletên Kendavê hêdî hêdî li ser rejîmê vedibin. Îro projeyek heye bi navê projeya projeya Emmanê. Ev dewletên Kendavê, ev dewletên herêmê ku wextê gavine ber ve rejîma Beşar dajon, di baweriya min de ne li dûrî projeyên navdewletî dajon. Ca hevkêşe li Rojhilata Naverast hemî çaverê guherîne ne eger wisa be li Sûriyê meselen bo nimûne li Iraqê jî her wisa. Rojhilata Naverast hemî berev gorankarî û cudabûneke diyarkirî heye yan jî dê her weke xwe û xirabtir bimîne. Eger em vegerin nexşeya Sykes-Picot a berî sedsalekê, di baweriya me de heta niha ew projeyê di hindir Rojhilata Navîn de bi kar tê. Eger Ev projeyê guhartinê di hindir Rojhilata Navîn de dest pê bibe, gerek e ew nexşeyên ku li vê herêmê hatine danîn ji aliyên hêzên navdewletî ê zilhêz ê wê demê de, gerek e hemî bi şêweyeke di bêne kirin. Li gor ez tê digim, ez 2023. Ez dibêjim heta rojên îro, heta rojên îro ti guherandin di hindirê vê herêma me de tune, guherandina herî herî heyî kuştin û mirin û xwîn zêdetir dibe û xelk ji ji metirsiyên xwe berê xwe dide dervayî welat. Dîsa ez vegerime me hebûna Amerîkaya di nava Sûriyê de. Vê carî jî gotiye em dê bimînin ji ber ku DAIŞ gefeke li ser asayîşa neteweyî ya Amerîkayê. Pirsgirêka Sûriyê û Rojhilata Naverast jî bi giştî digel Amerîkayê helwestê wê ne diyar in. Baweriyek vê carê bi Amerîkayê heye yan jî dîsa dê helwest bêne guhartin ji nîşkê ve biryar dê bêne Di texmîna min de mijara min ne bawerî bi Amerîka heye an bawerî bi Amerîka tune lê li gor dîtina min Amerîka xwedî projeyên xwe ye, xwedî berjewendiyên xwe ye. Di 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 warê siyasetê de tu nikanî baweriyê bi bi tu kesî bikî, tu aliyê siyasî bikî ew li dû berjewendiyê xwe de. Çi alî hene qazancê ji Amerîka bikin? Aliyê qezencê ji Amerîka dikin Amerîkan in. Kurd çawa serederiyê bikin? Çi behsa diyaloga Kurdî Kurdî heye vê carê civîn hene dîsa hefteya derbas Em vegerin ser DAIŞ anha DAIŞ bi rastî yanî rêxistineke metirsîdar e lê ew rêxistinên metirsîdar ne li dûr çavên van aliyan bi hev dikeve û û xurt dibe. Demê ku ev aliyane jî dixwazin wê rêxistinê lawaz bikin, di 24 katjimêran de wan lawaz dikin. Me dît li Reqê me dît, me li Mûsilê dît, me me bîtirî cihekî dît. Li gor ez tê digim, li gor ez tê digim heta rojên îro xelkê Sûriyê bi tevahî em jî Kurd yek ji wa xelkana ê Rojavayê Kurdistanê em xelkekî bê bijarde ne. Bijardeyên me tune. Ji ber çi? Ji ber ji ber biryara me ne li cem me ye. Em hatine dagîrkirine ji aliyên hêzên navdewletî û ji aliyên hêzên navçeyî. Kurd vê derfeta tê de derbas be Sûriyê zêdetir dikarin qazancê bikin yan jî dê ber karesata kevin taybetî jî girêdayî operasyonê yan jî şerê heye. Eva texmîn e. Lê ez dibêjim heta rojên îro Kurdan li Kurdan bi tevahiya Kurdan ji projeya kurdayetî re a pirsa Kurdî li hindir Rojavayê Kurdistanê heta niha tiştek bi kar nehatiye. Heta niha heta a niha Tiştek bi dest nexistiye. Ne aliyê ne aliyên wê çekdar û ne jî aliyên wê siyasî. Ji ber çi? Em vegerine gotina berê. Ji ber çi guhartin çêbe gerek e erêkirineke hêza navdewletî li ser hebe. Heta rojên îro jî ew erêkirina tune ye. Birêz Ronî Elî nivîskar û şirovekarê siyasî hîn stûdyoyê de diyal me de bûn. Gelek spas bû demê. Spas. Her bijî bi xêr hatî. Spas gelek spas. Her bijî.